Ez ê pirekî bînim ser ekranên we. Ev pir li Efrînê ye. Hûn ê bêjin emrê wê çiqas e? Emrê wê nêzîkê 4000 sal e. Nirin 4000 salê de li ser piya ye. Tu tiştek pê nebîye. Emrê vê pirê bêguman digihîje qewmê Mîtaniyan di dema wê de hatiye çêkirinê. Tabi ji ber ku artêşa Romayan di ser de derbas dibe niha li gundê em bêjin yên Efrînê jê re tê gotin ku pira Romayan. Hewqas li ser emrê xwe ye, li ser axê ye ka em jî herin bi çavê seriyan em lê temaşe bikin. Pira Romanî 4000 sal berê di wextê Mîtanî û Hûriyan de hatiye çêkirin. Pira Romanî dudin e. Ne yek, ne yek e, dudin e. Yek şêgird çêkir, yek mielim çêkir. Î mielim çêkirî î gêçî ber dêrsonê. Xwîze hona hona dodikeve. Î şêgird Ber desta dişixulî çêkirî nîzîkî kelê. Pir li nêzî Derswana Efrînê ye. Ji ber ku artêşa Romayê ji ser pirê derbas bûye navê wê bûye Pira Romanî. Ê çêkirî guhreş bî. Kîjan demê de yanê? Di demî Mîtyanyan de bî. Mîtaniyan çend hezar sal kî? Di 2000 û tiştik berî mîlad. Û niha jî 2000 mîlad çi ye? Teqrîben 4000 sal zêdetir hotî çêkirin. Xêrê piştî xelas kirin xêr nav lênan kopra Romanya. İskender el Makdûnî di ser re derbas bû. 300 sal qebl mîlad. Pir tevê 4000 sal in hêj xira nebûye û li ser xwe ye.